Belê dem baş, şev baş temaşevan hêja bi xelekekê re di bin navnîşana rola oda ji mêj de. Odên kevn yên zilama, yên mêra gava gi rûdiniştin. Gelo çi diaxivîn, çi digotin, dilîstin, dipeyivîn tenê? Ji ber vê yekê mêvanê min îro Mihemed Miho ye. Wê ji me re şîrove bike gi di wê demê de ka çi hebû û çi digotin. Bavê Nêçîr şev baş. Şev baş êvara te û hecî temaşevanê hêja ê gel me temaşe dikin bi xêr û xweşî bê û li her cî û li her demê ciyê wan û xweşî ji wan re bi teve xweşî yê em ji wan dixwazin. Ode Dibistana dibistana miletê me bû, miletê herema me herema Kurda ji ber ode berî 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 dibistanê xwendinê jî derketin. Hinkî dengê xwe rak bavê çi dengê te nizm e ya dengê laptop jî rak û hinkî dengê xwe jî rak ji kerema te re û fermo bike. Wela ez bê belkî dengê te jî nizm tê me. Ji cemil yanî? Ka ka bêje. Eh. Ode wexta ge miletê me xet li xeta şiva trêna Elmana a nav dewleta Osmanî çêkir, ji xwe bû du perçe, binxet û serxet. Ji xwe miletê me keskî nizanîbû ino vaya Tirkî ya vaya Sûrî yê. Wê çaxê binxet û serxet tev de hebûn. Tenê hebû. Li wê de li aliyê serxetê û miletê me ciyê rûniştina wan bû, ciyê zivistana xwe li wê de qedandin, xanî hebûn. Xanî li wê de hebûn wekî din jî berrî bû, çûn û hatin bû. Ode li wê de hebûn. Ê mezinê her her êl û eşîrek mezinê wê li wê de oda wî hebû. Li jor hebûn li serxetê. Ema li binxetê ji xwe gund tune bûn. Gunda jî ez dibêm belkî hema bîsta di Frensî ya hat, ji xwe çazda di Osmanî çûn. Ew wexta dibê Sewra el Erebî el Kubra Osmanî di çazda çûn, bîsta di di bîsta di jî Frensî hatin. Frensîya xwestin ge hebekî îstiqrar çêkin, miletê me jî Îja bû buhar û xwestin ge dakevin, nexwestin ge li wê de li jor bimînin, li serxetê bimînin, hatin li bin xetê, hinek gund hebûn ê nêzîkî xetê, li bin xetê jî hinek gund hebûn. Bes ew ode bi wî rengê mezin tune bû ji bir nû hatibûn û hino hino ew xa gund çêbûn û xelk ji xwe re gund girtin û ji ewla wê bîr kolan û dûr û xanî lê kirin Û bêtir jî wilo çêbû hikûmeta a Frensî a ge a a û ge wê hikûm dikir xwest ge ge xelkê karibe seytereyê ser xelkê bike di riya oda re û di riya muxtaran re jî yanî newekî ji tenzîmê ye belkî heta heta niha jî hîna li nîzama Frensî û tesîra muxtariyê li Libnanê hîna gelekê heye ême nîzama Be'es wexta hat dewra muxtariyê tune kir. Îja dest pê kirin her yekî ge li gundê xwe ê ge bû melak ê jîr bû ê xwe mezinê wan didît belkê merivê xwe didît ew wî ji xwe gund li ser navê xwe lê xistin û îja ode jî lê kirin ode jî gundî ya gişa lê kir û li hev jî li hev nerîn û ji ber hev girtin yanî avakirina oda jî ode jî giş wilo bilind bûn. Belkî dora mitro, mitro nîvekê jî bilind bûn, bi pêlik bûn, diçûnê û ji xwe dikawê jî li ber wê jî gelkî gelk ew jî bilind bû, dikek jî ji bo havînî û rûştina havînî li ber hebû wexta ke dinya germ bi û lêkirina oda jî giş bi du qor rabû, du qor lêkirin, du qorê kerpîça yanî dîwarê wê gelkî pehm bûn û ji xwe zirav dirêj dirêj çêdikirin yanî ode dirêj çêdikirin her yek li gor îmkaniyatî wî li gor gundî wî gundê mezin û biçûk û xelkê ji xwe li hevdû nerî û xwestin ke yekê ji yekê çêtir çêkin û mezinbûna odê û ewa wê li gor pirbûna gundî ya bû gundê mezin odê mezin lê ava kirin ji xwe ziravbûna wê li gor beşta bû ê gişa wek hevdû bû ji ber beşt giş dirêjbûna wê bi pîvankê yê bi qîyaskê yê. Ji ber vî hewî zirabûna wan wek hevdû bû ama îja dirêjbûnê ji xwe lê kirin. Li pêşiya odê jî ji xwe ji destpêka wê ber devê derî wexta me re derbas dibû. Ciyê qehweçî bû. Ciyê qehwê ge qehwa xwe lê dikute û qehwa xwe lê çêdike û ciyê qehweçî bû û jê pê vê îja ode dest bû şibakel viyalî û viyalî ji bo hênibûnê û ji bo hewê û ji bo dixanê wan çêdikirin. Ew odana îja bûn ciyê xelk fêr bûn ji di adat û teqalîda û tiştê civakî gişî ji oda fêr dibûn. Ode jî xelk sibehê zû li diçûn ser kar û barê xwe xisûsen di demê kar de, demê paleyê û cotrê gelekî vala nedibûn. Di van demaya de xelk giş diçûn karê xwe, wê bihatana êvarî teq yanî êvarî hema ro roava dihatin malê xwe, ji paleyê ve ya ji cot ve ya dihatin malê xwe, wê şîva xwe zû bi zû daniyana, bî ku kevaniya malê li malê şîv hazir kiriyê, şîva xwe Zû bi zû daniya berî ge dinya tarî bibaya ji ji bo ge karîbana bi rehetî ji ber çira tune bû, şewq tune bû, hîna rong ronkayî hînek hene şîva xwe dixwarin û zarok radiketin teebîn radiketin pîrek jî teebîn diwestiyan gelekî diwestiyan ew jî radiketin zilama jî berê xwe dida odê. Ew oda ew jî wek biryarekê bû wek wek yanî wek biryarekê bû qerar bû ne wa kêfa me re bû. Ji xort xort hema ge bû xort simbêlî wî xuya bûn ji hukimê zaroka derket mecbûr bû her odê. Ê ge neçiya odê çênedibû. Ê xort wê biçana û zilam wê biçana û kalepîr ji xwe diçûnê û zilam bûn. Yanî evana giş diçûnê. Ji xwe ge roja ge yek ne hazir ba mêvan yekî mêvanekî wî jî hebaya mêvanekî wî taybet ba xas ba. Mêvanî wî hebaya hatibaya ji alî mervantiyê ba xezûr bû zave bûn ew çi çi eleqe di orta wan de hebû. Ew jî mêvanê xwe ge şîr dixwarin mêvanê xwe jî divê bibiraya odê. Tev di diçûn odê, ji xwe yekî ge nehata odê jî dipirsîn ji hevdû yixtiyara ji hevdû dipirsîn, muxtar ji hevdû dipirsî, rîspiyê gund ji hevdû dipirsî çir filan keso nehatiyê ji bo nas bikin bê ka çi pê yanî ka çi pêr ciriyayî nehatiyê mana xwe derfetek zêdeyî qaweta wî yana gerek bê. Ji bo tiştekî dijî ji bûn ên û ji bo ge yanî li nav gund nebînin û teşqel meşqela nekin û şaşiya nekin ew jî di bin kontrolana mezina de bû zilam na ê zilamê ê bîrawir be ê di gund de ji muxtar be ji melle be ji rîspiyê gund be vana gişa li halê hevdû dipirsîn û nedixwestin û nedihiştin jî ge şaşî ji qîbelî xort morta wan çêbibe. Ew di haletekî wilo di wê bimana ji xulê saetekê wê muxtar mêvanekî muxtar hevaya mêvanekî gundiya heva li wê de her yek wê çîrok û tiştêge pêr di û tiştêge nas û tiştê zane li gor îmkaniyatê wan ji ber çûn û hatin gelek tune bû melûmatê wan gelkî hindik bû. Wê bimana saetekê du saeta wan wê bimana û îja wê Xort û zilamê êge êge kar dikin ê ji bo kar wê hekî zû biçana malê dimê diçûn malê xwe îja. Teban qehwe vedixwarin çixare bû rûniştina wan jî qehwe û çixare bû û û guhdarkirin bû li mezina bû biçûk li guhdarkirina guhdar dikirin li mezina ji xwe rûniştin jî rûniştin jî li ser dirêjbûna odê timîn ê bi emir mezin baya bi rokê ji te mesir baya wê lazim ew li pêş baya û mere îja ê biçûktir û biçûk û biçûk li dû bûn heta digiya ber devê derî. Ev jî ew jî sîstemek wê çaxê wilo hebû çê nedibû yekî biçûk di her wiyalê li nav di ser yekî zilamî jê bi emir mestir her lê rûnê ew jî çê nedibû ew jî ji irfê rûniştina oda bû. Ji xwe xwestina avekê heba tiştekî heba ji ji ê herî biçûk birazê birazê ê herî biçûk di odê de ew ê tasa avê jê bixwestana ya xizmetek jê bixwestana rûniştî bûn tizbiyê wan destê wan de bû qutiyê xwe qutiyê wan radihiştin qutiyê wan qutî yekî dirîj yekî li bixwestaya raşte tûtina min Çixarakê jê pêç wê wê qutiya xwe xir kiraya ber ber hevalê xwe dostê xwe ew ya ji wira hişta çixara xwe jê pêçaya û car di qutiya wî car di digirt wê jêr xir kira ber wî. Adetekî kîkan jî hebû mêvan ge hebana li mintîqa me li herema me ge mêvan hebana ê ê mezûban muxtar ba yan gundî bana Ê ê ê rî spî hebekî yanî ê ê zilamê nabosere em dibêjin. Wê çilo bikiraya li cem me li heremên din min dîtin ne wilo bû li herema me wê qutiya xwe vekiraya wê çixara xwe bipêcaya. Û wê rahişta çixarê wê biçiya radibû ser xwe û diçû ber mêvanê xwe û çixare keremî wî dikir dest dirêjî wî dikir ji bo çixareyê bidê. Li welatnî di min dîtin em diçûn radihiştin çixarê vir ji cihê wî rûniştî bû çixare ji me re çê dikirin û davêtin ji me re re ya pakêta va jî vê dawiyê ya pêçanê va jî. Li nav kîkan ev tiştekî şerm bû yanî Veya nedikirin jî ev keremek zêde û teqdîrek zêde ji mêvanê xwe rê wê rabaya ser xwe çixare bira têxisa ber wî bida destî wî. Ya jî çê êge mêvan baya çi yekî qalin vexwir ba, qalin vexwir ji xwe ê çixarê vedixwe mere jê dibê qalin vexwir. Ê çi yekî qalin vexwir baya wê çixarek bipêçaya biçiyaya dirêjî mêvanê xwe bikirana çend heb bana jî. Wê wîna jî ji destî wî digirt nedigo ez na ez venaxwim ya ez naxwazim ya va li cem min heye ya ez naguherim ev tişt miştê ana gem dibêjin. Wê raşta çixara xwe çixara wî ji dest wî digirt û şukra wî dikir û çixara xwe li ber xwe dihişt. Yanî carine di munasebe de wexta ge gelkî xelk betal bana û civat mezin baya komek çixare li ber wan çêdibûn û exleb exleb jî Çixarê wan ve nedixwarin ille yekî wilo lehlê bikiraya bigotala çixara min ve xitûtina min xweş e ya nizam çi tiştekî wilo bigotaya ya na çixare li ber wan kom dibûn. Piştî ke civat xelas dibû ew ku ew çixarana yanî giş belkî xort mortin cahilên wan hinek yanî hineka û ew çixarana didan ser hevdû ji xwe re dibirin vedixwarin ya na ê qalimvexwirê ê bi emir mezin ve nedixwe wana ne yanî nedidan hevdû û nedibirin ji xwe re bêtir qehweçî wana didan ser hevdû û ji xwe re dibirin. Bes wana gişî li ber mere diman, ew jî elemetekî, çi qeysê çixare li ber te bin û çi qeys bi elîfê bilind li ber te bin, bi elîfê spî li ber piyê te bin, evaya delîlê û qedrekî zêde ji te digirin. Ji xwe serasera bi elîfê bi elîf li pişt mere bûn û orta her du zilama ê mêvan bana xisûsen ha ê mêvan bana orta her du mêvana wê cotek bi elîf datanî bi elîfê kîkan jî Meşhûr bû pê ji ji hiriyê çêdikirin ê spî ê a jor ê spî bû a spî bû û a binî ji xwe belek bû û elîfê wan jî mezin bû ji bo mere enîşka xwe deyîn ser ji bo mere rehet bibe mere xwe bi alîkî neke wan neke tu ji bo tu rehetiya xwe bistîne ne tu timî li ser xwe rûniştî bi Ê û ne demek yekî dirêj dirêj tu pê aciz nebe. Ne ne bavê nîçîr yekî yekî dirêj mîna min ke rûniştaya bi zorê destî digiya digiya bi elîfê. Yanî behrî fingî bilind bûn ê carna me re rûdinê ê bilind me re kin destê me re nedigiyay. Baş bavê nêçîrva te got te li ser wek ji xwe xorta jî nivîsand çilo civat çêdibe ê ginayê çilo pirsyan lê çêdibe mersela mêvana çilo ye ji ez dixwazim ana nas bikim di wê şevguhêrkê de a belkî rojane bû di wê şevguhêrkê de çi çêdibû gelo wek dema ez gîhamê çûn carna oda bi kaxeta dilîstin qerema çayanî hew qerema çawan dilîstin yan Çi çêbû dikar bi vêya ji me re bêj. Awa a gelkî girîng. Tu zanî civat timîn dem ne wek hevdû bûn, demê kar hebûn û demê ka wexta kar tune bû cuda ji hevdû bû. Yanî di muna ê munasebata hebûn û ê û ê ê a rojane hebû. Rojane di eyamê zivistanî wexta şev dirêj in û kar tune yê ji xwe civat lê dirêj dikirin. Civatê lê dirêj dikirin wê biçiyana rûniştanaya, mêvan hevanaya, li mêvana guhdar dikirin û îhtîrama wan digirtin ew dibû da mêvan meselen ge biçiyana ma yanî gundî ê ge mêvanî wî bûyî rê hatibanaya û mêvanê xwe bibirana malê îja xort wan diman. Xort diman Vanê du yixtiyar giş çûn xort diman. Xort îja wê çaxê îja teb'en xort em nabên xort yanî emrî 12 13 salî û 18 salî û yanî heta çelî û pêncî jî xwe dihesibandî xort yanî xortê em dibêjin xortê qert em ji wan re dibêjin yanî ê emrê hebekî bihurtî ye. Di şevê zivistanî dirêj de îja çîrok dihatin digotin ê pirîniya wê yanî metelokek hebû di nav kurda di mentîqa me de tiştê gehavînî bi wan diciriya Zivistanî li oda ji hevdû digotin, hevdû yanî veşartiyê hevdû li hevdû dibişkaftin. Diziya bîstana, qala diziya bîstana kirî, ev çûye ez çûme diziya bîstanê filan kes û min wa kirî û ev bû li mir cîriyayî û ketibû ber lemê û min fen lê kirî wî fen min kirî û me girt û tişt miştê wilo hebûn. Wekî di lîsk hebûn, lîska şerê deva hebû. Şerê deva hebû, kaxet tune bûn, ji ber kaxet eslen kaxet yanî di wê demê de tune bûn, kêm bûn, gelkî kêm bûn. Şerê deva digotin. Şerê deva çilo bû? Du xort. Teban xort giş û zilam rûniştî bûn wê du xort daketene orta odê ser piştê ve dizeriyan ser û yanî piyê xwe piyê xwe dixistin hevdû ê dijî piyê xwe dixistê û hewlo pişta wan li erdê û serûqûnî hev serê yekî bi alî pêş dibû û serê di bi aliyê di di û ja wê herdiya herdiya kî nigê xwe bilind bike û nigê xwe li nigê ê di bieliqîne û wî ja wî kî ji ê xurt bi karibe hevalê xwe di ser serî wî re wî biqulipîne. Di ser serî wî re qulipî ew yê di bi ser ket û ê di jî bi bin ket. Yanî belkî nizam fikre û giya di jê me jê digot şerê deva, şerê deva lîstin. Nizam ê guhdar ê gel me guhdar dikin ew jî giya têne ser piştê ve dizeriyan. Yek serî wî pêş de bû, yek serî wî paş de bû, eksî hevdu rûdiniştin û eksî hevdu rûdiniştin û û piyê xwe dixistin hevdu û îja nigê xwe davêtin hevdu. Îja deh derba ji tirsa. Yanî kî gelkî nigê xwe bilind bike wê ew ê zû biqulpe. Îja fen li hevdu dikirin kî kî bi fen berî ê di nigê xwe bavêje û berî wê qawetê bide ji bo karibe wî ser serê xwe biqulpîne ew bi ser ket. Ev lîskek bû. Lîskek lîskek di hebû jî xort wan dilîstin zilama jî dilîst. Ser piştê ve zeriyan û bi guhê ku kî karibe bi guhê wilo bi guh bigire teb'an ne bi nenûka ji bo ge neêşîne bi guh bigire wî serî wî ji erdê bilind ke. Gelek zilama di vî hawî de qeweta wan a piyê wan bûn a stûyê wan bûn ez vêya nizanim keskî nikarîbû serê wan ji erdê bilind kira. Bi destê qawetê dilîstin bi hingulîskê dilîstin a hingulîskê îja eweya tiştekî taybetmendiyek wê hebû Çi qeys pir bana ji xwe wilo xweş bûn. Yanî heta her her alîk carna her alîk sefekî odê li viyalî û li viyalî her derbê 50 heb li viyalî û 50 heb li viyalî erêk dibûn du grûb dibû du tîm dibûn du ferîq yanî û û ew jî serkêşê wê wek hebû wek a na ferîqê topê wan çawa kaptên maptênê wan hene ew jî li di gunda de di gund de û di gundê di jî de hinka nav û deng distend û nav û deng bi wan diket. Fe li viyalî û viyalî rûdiniştin wê hingulîskek banyana û ew hingulîska îja wê her yek û serkêşekî her tîmek her ferîqek serkêşekî wê hebû. Ew serkêşaya îja wê raşta wê hingulîskê û îja gişa rûnişt û kirasê wan bûn ya kurkê wan wan bûn ya ebê wan wan bûn ji xwe dihat veşartin. Wê destê xwe ew hingulîsk destê wî de bû. Meselen 20 bana, 30 bana, 40 bana, 50 bana ferîqa wî bine bê çend heb bana tu mişkile tune bû. Pirsgirêk tê tune bû. Wê ew hingulîska destê wî de û dixist dawa wan. Dixist dawa wan û destê xwe derxist û dixist dawa ê de û destê xwe derxist û dixist dawa ê siya. Dikûn di vê emeliyê de di a yekî ji yek ji zilamkî de bîkûn hingulîsk xistî hundirê destê wî û destê wî di bin kirasî wî de yî ya di bin çakêtî wî de yî ya di bin eba wî de ya di bin kurkî wî de yî. Û ê terefê de ji xwe lê dinerin bes nexuya yî. Wê heta di dawiya endamê ferîqa xwe derketa xelas kirana û ji wê bigotaya ka yanî ka wîj li cem kê yî. Îja wê ev anê di îja ferîqa di a a a bi wan re dilîzê îja wê ferîqa di îja ew jî hinekî zane hebana îja ew jî radibûn îja dihatin Teb'an îja bi henegiş bi henek û bi kêf û xweşî bû. Îja wê henek bikirana, qerf bikirana, wê nukte bigotanaya, wê hinek ji nifşkê di bi wan re biştexiriyana. Ji ber êge hingulîsk pê re yî, ê hingulîsk pê re yî, yanî êge zane bi ille melamihî wî ji ber zilam in di odê de yî û tu û zanin êge lê xuya bike wê sor bibe. Ê sor bibe mena xwe tirsiya. Ê tirsiya di nav ji zilaman re Eyb di odê de filan keso tirsiya û nikarîbû hingulîsk veşarta û nikarîbû ser xwe bimewhanda. Fe wilo wek kêmayekê pê re hebû. Ji ber vî hawî jî ji aliyê dijî ji wexta ge hingulîsk mere re baya, mere diketa toleka ruhê xwe û mere tirsiya ge mere derxîn fe wek newekî erê henek û lîskê jî bes wek kêmayekê ji mere re dihat. Fe ê zane zane baş zanîbû bi van umûrana îja wê bihataya wê bigotaya Meselen gelek bana, 20, 30 heb, 40 heb, 50 heb bana ev ev ferîqeya. Wê bigota yek, du, do, si, sê, felnefred wê bigota ev pûç. Ev pûç ge bi re ne cem wan baya, ji xwe te dî digo pûç yanî em em yanî ne me re yê. Ya jî wê bigota ji Staz Elî û bi aliyê rastê di pênc heb bana, deh heb bana, 15 heb bana wê bigota Staz Elî û aliyê rastê evana giş pûç. Wexta bigota giş pûç ge ne bi wan re ba, Ji xwe gişa destê xwe bilind dikir digot temam yanî xelas qediya. Ema gew yekî ji wan re baya wê destê xwe bilind bikiraya bigotaya na em ne pûçên vay yek ji me rê û vay hingulîsk bi me derket. Carna ê zane zane. Yanî pûç û nepûç û ji filan kes û heta filan kes ev ev rengana bûn. Carna êg gelkî zane digo destgul. Destgul yanî hek deh heb bana, 15 heb bana çi qeys bana ededê wan, digo destgul filan kes ji min re. Destgul yanî li cem filan kes e. Ê de hukmen pûç yanî ne hewcî bi pûç jî pûç dihatin kirin. Fe carna tedî ê zan carna bar derket ew yê ge ge xwediyê destgul wî girtiye, wî destgul girtiye derket ew pêr derdiket ê de yek ji wan dihat hesêb. Tedî ev bi yekê û ev bi yekê yê îja ge wexta pê derdixist wê bi vî rengî be heta ge pê pê derxistaya. Pê derxistaya îja wê hingulîsk biqelbiya aliyê di. Yanî ne timî carkê ev bû carkê ev bû. Wê vî rengî be hingulîsk wê merer dima heta ge aliyê di ferîqa di ge pê dernedixist hingulîsk merer dima. Ferîqa mir dima. Heta ge carkê pê derxista îja wê hingulîsk biçiya aliyê di îja ew kaptênê wan ew serkêşê wan îja ew ê wî hingulîsk li hevalê xwe bigeranda û têxista dawa yekî ji wan û ji xwe vanê di jî îja wê Wê bi dora ê berê rabana îja wê wan hinek pûç bikirana, ev pûç, ev ne pûç, ev pûç, ne pûç, ev destgul, ev eya bi vî rengî ji xwe dibêje ji şevêrka xwe jî ev jî rengek ji renga ge dem û dewreyê xwe pê derbaskirin di wexta evana dihatin salê di şevêrkê zivistanî ê dirêj di wexta ge kar tune bûn. Ji xwe ode carna car di jî di eyda de tiştekî wê taybetiyek wê mezin hebû. Pirsnî dosta li ser tişt nehele em karin bînin belkî tiştek nehatibe bîra me. Ez dixwazim ez te pirsim. Pirsek jê gelo ev lîskana dawiya şevbuhêrkê piştî gotina yan na kengî ba çêdibû pirsa din te got evana civiyan piştî tefaqudê li hevdû dipirsîn kalkuyê û te got li ser tiştê havînî çêbûyî gotinê qala diziya bistana dikirin hew ev tişt pey bûn şîret Gotinên pêşiya tiştek kulo agahî bela kiribana hebûn tinebûn fermo kulo kurdayî. Piştî ge wilo hat û temam bûn, giş hatin hazir bûn û temam bûn, ewaya îja dihatin exbar û ulûm û mêvanê ge hatine çi li hevdû dipirsîn û pirsiyan bû, piştî pirsiyanê wan îja wê Çîrokin bihatana gotin, serpêhatîn bihatan gotin, mele wê tiştine dînî bigotanaya, mele hinek we'z û şîret li wan dikirin, tiştnî dînê dihatin gotin, tişkê exlaqî û no divê mere ji ca xwe re wa bê, mere ji bavê xwe re wilo bê, mere ji cîranê xwe re wilo bê, mere şîret di van umûrana ne, di umûrê taybetî ê heyatê de giş şîret rojane teqrîben dihat kirin û şîret dikirin ê ge digiya guye wan filan keso Bi bavê xwe re şaştiye kiriye, bi ca xwe re şaştiye kiriye, pîreka xwe re ew kiriye, wan derdixistin ji derve êge pirsgirêka wî heba, pirsgirêkek di mala wan çêbû, wan ne li cem civatê wan dixistin, wan yekî wê muxtar wê yek bikelifanda, yekî yekî bîrawir ba, rîsipî ba ew jî. Ka pirsgirêka wî lê bipirs bê pirsgirêka wî çi yê ji bo em ê jêr çareser bikin yanî ji ber mesûliya wan bûn. Ew medrese bû, ew mehkeme bû, ew şurta bûn, ew yanî rîsipiyê gund ew bûn, ew sulta ge mewcûd bûn ew bûn yanî. Belê. Xwe ez ê ana bi vî hawî em dikarin bêjin dawî bûne ji bo kes pirsa ji te bikî. Wela me kariba ya ana di eyda de di eyda de ji xwe ji gunda dihatin gunda ziyaretî ba bû dihatin û ji xwe ga hespê te bihataya zilam hebûn wê tu mêvan bû wê hespê te bigirtana ji dest te wê girêdana wê tûrê hespê te bibirana êm tê xistanayê cih baya ka baya çi baya wê tûrê hespê te jî ew jî ew jî qanûnek bû hespê te ew bikirana Wê ew jî îdiyaniya xwe bikirana, piştî ge tedî ge wê giş biçiyanaya ser vezela, wê bihatana îdiyaniya xwe jî bikirana, îdiyana hevdu bikirana, ew mêvana giş vedehewiyan, firavîna xwe wê bixwarana, li evaya ji li odê bû, ji evaya ser hisabê muxtar bû, ser tedî gund, roja îdiyê gundî jî û ne zarok û pîrek, be zilam giş li odê dixwarin, ewilî mêvana dixwar û ji car di mesef Vir de tanîn bi alî ji ber zilama radikirin tanîn alî aliyê derî teqrîben îja gundî gundî û û zarwê muxtar ma muxtar wan jî zarwî wî jî birayî wî wan hebana bi emir biçûk bana mezin bana ew jî dihatin bi wan dixwarin û gundî ya bavdûr dixwar û ê mayî îja dibirin îja hinek xizmetkar hebana xizmetkar ma xizmetkar wan ew jî dixwarin û îja wê dûra wê raştana firaxê xwe wê birana odê. Îja wê derketana du tişt yanî sê tişt li wê di wê de de hemû yanî di eyda de. Ya wê biçan derketana cirîdê eva cirîd yanî labûd bû jê pê tune bû. Giş xwedî hespa bû firavîna xwe xwarin îja wê derketana cirîdê. Kî siwarekî qenc e, kî siwarekî şareza ye, kî siwarekî pehlewan e, cirîdê wê li pêşiya bi hespa qoş dikirin. Em dibê qoş ne, em dibê qoş jî dikirin û derdiketin cirîdê kê li pêşiya kê xe. Wê yek biçaya li cîkê wê bisekiniya, wê raşta dismalekê 150 gavî wan 200 gavî wê dismal biçe û vana giş dibûn sefek û wê wê yekî îşaret bida wan bigota yalla. Ge yalla wê her yekî û bi pihna bi bi hespa xwe ketaya û wê bida bida lez. Wê bi revê diçû hespa wî. Kî berê her rê ew swaraya wê wî biftile wê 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 şerpê bê ew dismal bê ji serê wî darî ra ke ew darê gewî însanî girtî û vegere ew ya bi ser ket. Geleka digiyan ê gel pêşiya yekî dixist li dawiyê wê destê xwe li tilmiqûnê hespa wî xista û tê derbas bû ev jî wek yanî tehediyekê bû ew jî neqzek li me re dixistin ew jî rengekî ji renga bû. Yan jî wê jî ya piştî wê jî ya diçûn derdiketin nîşanê. Tivingê wan bi wan re bûn, derdiketin nîşanê îja a ewilî ji bo hespa kî kî seglawî kî swar swarê swarê zaneyê û îja wê bişiyana nîşanê îja kî segmanvan e. Kî segmanvan îja wê bişiyana car di nîşanek datanîn nîşanek datanîn û bi wê berra nîşanê dana. Nîşan hebekî ji ê geş xwe gelkî razî ba digot berra nîşan gelkî dûr bê û ji wê berra nîşanê de bûn. Hinek li ber rûdiniştin pakêtek fîşekê xwe ji xwe tifingê wan ya ê elmanî bûn ya ev berno bûn. Mexzena wê pênc fîşek tê de bûn. Pênc fîşekê xwe lê dixistin. Yanî pênc fîşek dixistênê û wê berda nîşana xwe dana. Geleka gelek derb berdan lê nedixistin û hinek jî hebûn lê dixistin. Carna îja dibû qayîş û berberî di orta muxtara de û mezinê eşîra de. Rehma Xwedê li miriyê hazir e bi li wê Hecî Emînê Miîş bavê Beşîr. Hecî Emînê Miîş xwe we nav Remaka de bû. Ew û Hemo bavê Hecî Ehmedê Hemo ê Seyranê evana li cem Remaka bûn û yanî yanî digot hûn kî ne digot em Remakî ne. Hingî eleqetê wan gelkî têkiliyê wan bi hev girêdayî bû. Carekê Ebdî, Ebdiyê Îbrehîm wan û û hinekî cemaetekî di em navê wan nabêjin hatibûn elesas eyda wan wan û bes di hundirê xwe de ji hevdû aciz bûn mewqif ji hevdû dikişandin û yala em ê berra nîşanê din berra nîşanê din çîpek deva danîbûn çîpek deva a mirin hestî bû yanî çîpa wan yanî em dibê hestiyê deva ê danîbûn û berdanê ew terefê di berdanê lê xistin. Rehmetiyê Ebdiyê Îbrahîm mezinê Remaka Gişa bû. Got, Bavê Beşo îro roja te yê. Devança xwe derxist û li ser serî wî sekinî got, Ger tu zora wan nebe ez ê îro te bikujim. Bavê Beşo jî li cem Ebdiyê Îbrahîm li erdê nediket û ji bavê Beşo jî Emînê Miîş jî misteid bû ruhê xwe têx ber ruhê Ebdî yanî hingî gelkî kêfa wan ji hevdu hez dikirin û segmavan kêm bû segmavan di nav kîkan de wek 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 Emînê Miîş. Got ez berra çîmê nadim. Bavê bavê Ebdî. Bavê Îbrahîm got ez berra çîmê nadim. Got ê berra çi dê? Got berra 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 ji min re hêkekê bibin deynin. Çûn hêk danîn ji çîmê wê di gelkî wê di. Û li ber vezeliya li ber vezeliya û bi tivinga xwe û berdayê hêk rahiştê yî. Yanî tevî wî jî devançe ser girtibû got îro tu min fedîkar derxînî li ber vî terefê de erê em yanî em ê hevdû ne û em hatine îdîya ne hevdû bes me hatine hevdû me hevdû dikilên yanî em hevdû dikilên ji bo ji bo roj nayê em têkevin pêxîla hevdû. Fe ev tiştê wilo jî hebûn ji xeynî wê jî hebû gog jî hebû bi gogê jî dilîstin ji xwe ew jî gog Îja weya ji esrî dest pê dikirin, roja ge ge buhar baya, kar tune baya, gelekî ew jî bi gogê dilîstin, ew jî goga wan text bû û wilo hebekî zirav û dirêj bû, wek tedî dibê beydewî, bi erebî dibê beydewî, wek hêkê bû, goga wan ji weya text bû û her yek çomî wî hebû, çom, çom darek bû, darekî wilo qalind bû, qesb bû û serî wî jî wilo xwar bû, ew jî bi gogê dilîstin, ev ya ê rismî bû, wekî dî jî êge wî tune baya, bêrtanî, Darê rewtek ji bin kon tanî, çawa weya yanî ji xwe tanîn. Û bi gogê dilîstin ew jî eyno teqrîben wek a tipê bû. Gundî giş dibûn du ferîq li viyarî û li viyarî û û ew gogaya bi dara lê dixistin û dehf dan û dan hevdû diweziandin ji hevdû re wek tipê heta ge bihata di aliyê ê dir derbas kira. Ev jî rengekî ji rengê lîskê ge wê çaxê eyamê oda moda di wan dihat kirin. Belê ew pirsek te got çîm çîm çi bû? Çîma hespa, çîma deva, çîm, çîm paq û nig giş bi hev re navê çîm in û çîmê tu dî ji age age mirbi heywana heşa kûçik ma kûçika goştê wê dixwin hestî tenê dibînin. Belê belê belê. Mihemed Mi'o bavê Nêçîr. Wek ev çend xelek em dibêjin serdema şêstî wan de ku wilo em wek kurd dibêjin dibê filan kes tişta ta bi derzî dike. Ta bi derzî dike yanî wilo xweşik movik movik mere dixe rewşa wê demê û hûn karin her tiştî wilo di riya vê xelekê di nas bikin bê wê demê de çi çê dibûn. Spasiya we dikim gelî temaşevana û spasiya Mihemed Mi'o bavê Nêçîr rêz û silav ji te re spas Şeva te ma xweş. Şeva min xweş, rêz û silav ji we re, serkeftin û tim û tim ji we re.